Ji bo cara yekê ji dema Şerê Cîhanê yê Duwem ve dê hikûmetek bi serkêşiya Partiya Rastgir ya Tundrê li Îtalyayê were damezrandin piştî derketina encamên hilbijartinan roja Duşembê. Giorgia Meloni jî dibe yekem serokwezîra jin li Îtalyayê. Nêzîkbûna Îtalyayê ber bi Partiya Rastgir ve demûdest rastiya ciyosiyasî ya Ewropayê guhert. Tê de partiya ku hember Ewropayê gumanbar e, tê ser desthilata welatê ku endamekî damezrênerê Yekîtiya Ewropayê ye û xwedî sêyem mezintirîn aborî li nav wê hevgirtinê ye. Di dawiyê de hinek guhertin çêbûn. Ji ber ku em bêjin ew çend sal in çi guhertin çênebûbûn. Lê dûmahiyê me dengê xwe da kesekî nû. Hêvî ew e ku ew kes bi gotinên xwe re yên dibêje pabend be. Em dê lê bendê bin û bibînin. Rêberên rastgir li seranserê Ewropayê demûdest bi xêrhatina serkeftina Meloni kirin û hatina partiya wê ya bilez wekû peyameke dîrokî bo Brukselê diyar kirin. Encamên ber dawiyê diyar dikin ku koalisyona naverast û rastgiran dora 44 ji sedî ji dengên parlemanî bi dest xistiye ku jê partiya Birayên Îtalya ya Meloni 26 ji sedî ji dengan bi dest xistiye. Wiha diyar e ez ne kesek im dengê xwe bidemê, ji ber ku ez ne langira rastê me. Lê ev e ne bûye ramane ye ku welat dixwest serhildanekê nîşan bide. Ez bar dikim kempeyna siyasî ya Letta serokê Partiya Demokrat bi tevahî şaş bû. Ew ne kesekî guncaw bû. Mixabin beşek ji Îtalya dengê xwe dane wî, ji ber ku diyar bû ew ê bi ser nekeve. Di van hilbijartinan de rêjeya beşdariya dengdaran daket asteke nizm ya dîrokî ku tenê 64 ji sedî bû. Ez çavrê me ku çarenivîsa siyasî ya zêdetir li sinûrên yasayî yên Yekîtiya Ewropayê bo Îtalyayê zêde bibe. Ji ber wê yekê niha ez pirtir pê hêvî me da ku Yekîtiya Ewropayê di çarçowek bêtir biryardar be û guhdariya me bike. Gere Tevgera Sosyal ya Neo-Faşist di gotara xwe ya serkeftinê de bi toneke nerm axivî got ku Îtalyan dawiya dawî bi zelalî dikarîbûn diyar bikin divê kî hikûmraniya wan bike.